بۆ vê şopandina we ji rewşa koçberan ji ev heft salê derbas bûn. Rastî wek îro em giyaştin encama karê xwe, encama êş û azara got em wek dibêje karwanê yekemîn birêkin yanî vê îniya pêşa me. Yanî rohîna ne diyar e lê înşallah ji vir heya pêşema bê ew ê karwan birêkeve. Gelek pêwîstî hebûn, gelek wek dibêje pêwîstiyê ê karwan me bicî anîne çi ji alî ewlekariyê de, çi ji alî xizmetguzariya de, çi ji alî em bêjin wasteyê neqlê yanî. Ev mizgîniyeke diriya kenala were ji gelê me re veger misoger bû. Veger bû wek dibe bi erebî dibên emir waqi yanî. İnşallah demek nêzik de yanî ji ber serêkaniyê jî nêzîkî cî û warê koçberayê rastî ew ê demek gelek nêzik de em ê dawî li vê pirsgirêkê, li vê êşê, li vê azarê got gelê me yê koçber di van heft salan de êş kişand ew ê bi dawî bibe înşallah.